Di demsala payîzê de bu amadekariyên zivistanê gelek netew li gorî çand û derfetên xwe amadekariyên xwe dikin. Li Kercewsa Êlihê Bakurê Kurdistanê jî di vê çarçoveyê de amadekarî dest pê kirine ku çêkirina xurekên çanda Kurdan a qedîm, dims, bastîq û benî dest pê kiriye. Ev xurekên ku her sal ji malên Kurdan kêm nabin, bi rêbazên xwezayî tên çêkirin. Tiriyên ku ji rezan hatine komkirin bi ajalan tên veguhestin, û di birkên eciqandinê de tên eciqandin û ava wê di sîtilan de tê kelandin û dibe dims. Cotkar Ali Öner dide zanîn ku her sal ew vê kevne şopiya xwe bi keyfweşî didomînin. Ji bo avukal mealim, yani ji bo avukal mealim. Ewilî jî hinek li vê derê bayas toprağê me hene ku ew navêjin yama dir, ew kê nabî. Hani bê ew kê nabî, ew jî em têxin nav wa heya dikelin, pişta em derdixin nav wa. Mawul yani harire ma dimse ma tam mashhura. Jotkarin ku bi çêkirina dims, bastîq û beniyê re eleqedar dibin didin zanîn ku di dema çêkirinê de ew bi baldarî hay ji paqijiyê dimînin û dibêje divê beriya ku baran dest pê bike ew karê xwe biqedînin da ku keda wan têk neçe û di wextê xwe de amade bikin. Em di tiriyê xwe ji çolê tînin, em pêl dikine, em dikin dims, em dikin bastîq. Em benya çêdikin, em darvedikin. Em dixin di rojet ber rûyê dimînin. Em dixin ma venyaron em çik dikin û em ard dikin. Ji bo kelle. Welatî berhemên ku ji tirî bi dest dixin, hem ji bo xwe dihilînin, hem jî ji bo debara xwe difroşin. Û didin zanîn ku ew kîloya dimsê bi 3 lîreyî û kîloya beniyê jî bi 65 an jî 70 lîreyî difroşin. Û bi vê yekê hem çanda xwe ya qedîm didin domandin û hem jî ji xwe re dikin deriyê debarê.